Ji bernameya Jiyana Dayikê silavên taybet ji bona we. Bêguman careke din em bore ne bi xelekekî nû, li kêlek wê jî bi rojekî nû, bi dayikekî nû re jî. Xeleka me ya vê heftiya hanê jî li gundê Qênter e. Niha jî em li gel dayika xwe rûniştînin û em bêhtir wê nas bikin ji nêz ve. Dema te xweş bî Yadî. Ehle û sehle Yadî, dema we jî xweş bê, hûn ser çavê me û ser serê min re hatine. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Sax bê. Welle elhemdullah qîza me em baş in, rewşa me jî baş e û elhemdullah em saxiya we dixwazin. Hûn sax bin rihê me elhemdullah qîza me hûn sax bin. Ez qîza Evdê Gulo me ji Kerbetilî me. Mala bavê min ji Kerbetilî û evaya jî mala tedî apê me li vê deka mala apê min Se'do ji gundê Qeynterê û cem cem zilamê xwe tey lawkê apê min e. E bavê zarokê me e gundê Qeynter. E. Xwedê ji me re behsa jiyana xwe bike, jiyana te çawa bû di dema berê de? Xwedê jiyana me berê qîza me wexta em keçik bûn cê mala bavê xwe bûn jiyana me baş bû elhemdullah xweş bû. Karê berê qîza min tiştê yanî te dî ê ez giya me te dî yanî min bîr bir û pê ve ha. E. Camê çêlekê wê hebûn. Ez jî hebkî yanî te dî temam bibûm yanî min jî bîr dibir û min jî karîbû. Wê ca min sibê zûka radibû diçû mesela te dî karê wan li beled heba min jî radibû min çêlek didotin min bin wan paqij dikir. Min karê malê dikir, mesele min hewş bi malta min firax bi şiştana mesele min yanî çi karê malê hebaya me dikir. Tu ji karê xwe hez dikirî? E, min ji karê xwe pir hez dikir. E. Piştî wê îja birê me elhemdullah mezin bûn, birakê me zewicîn, pîrekê birê me çêbûn. Îja berê te dî eyamê berê qîza min ana ew tiştana nema wek yanî ê berên berê pûş hebû. Pûş hebû, me me heşa te dî ker hebûn, me hok çêdikirin. Mesele ez û xwe xwe bana, mesele ke pîreka birê min ba em bûn, cîranê me em hevalê hevdû bûn, em li kera siyar dihatin û em diçûn çi xweş bû. Ma ma em ji Kerbetilî dihatin jêr digo ev belê hebû, jêr digo newala ced'a hebû, sorsork hebû, em dihatin wê dekaya pirêze bûn. Pirêze bû îcarê em saet sisiyê bi şev çarê bi şev dihatin. Ew em dihatin carna jê tarî şevreş bû me nedidît yanî kî de pûş lê heyî lê tune yê. Saet sisiyê bi şev heta mesela em sisiyê bi şev çarê bi şev diçûn tarî bû. Tarî bû ji bo çi dinya û alem giş ev karê wan bû. Em ê biçiyana îja me nizanîbû teyî tarî bû kî de mesele pûş lê pir heyik em tedî yanî bidin hevdû bixeritîn bikin kom. Em ê heya carna jê me li wê dera em vedzeliyan em rûdiniştin mesele em radiketin jî carna ê em ji xew radibûn çavê me tim li xew bû qîza me. E. Em ê wê dinya zelal bibira, em ê rabana ser xwe, me yê bidîta tedî me sewjê hevala me, mesele cîranê me, em kiş cîran bûn, em bi qurban û heyran wek xwe ha. Heta roja îro jî. Em carna ana hevdû dibînin, em ji hev re dibêjin wilo yanî wa xweş em ji hev re qala karê xwe yê berê dikin. E. Me yê pûşê xwe bida hev, me yê komê xwe bikişanda, me werîsê xwe radixist sê werîs. Me hok çê dikir îja çilo bû qîza min. Îja tu bêjî nebêjî te dî yanî wexta mesela aneka yanî ez û te bi hevdû re mesela em karkî bikin ez dixwazim yanî tu bêjî nebêjî a min ji a te bêtir bû meztir bû çêtir bi ne e rast me ji hevdû hez dikir jî yanî me yê hok lê kirana sê ew du qor bûn îja her aliyek şeş kom bû. Me lê dikir qîza me werîs li bin radixist. Me lê dikir heya destê me digiyaştê, heya destê me digiyaştê me lê dikir wek çilo lêkirina mesele wek ana tu xaniya lê ki mesele tu kerpîça wilo bisefîni rêz li ber hevdû bizebitîni. Mesele wek hilanîna livîna. Ne ana me re livîna te dî xweşik hiltîni li pî hev datîni direkizîni. E. Ew jî ew hok bi xwe wilo bû. Me yê girê da, îja jêr digotin îşik. Me îja herkê me nigê xwe ahwa dixist pişta hokê xwe min rûniştî. Me îja ew îşkana têxista ew pûşa me yê ba bida ji bo çi? Ji bo hokê me dijdiya. Ji bo pûşê me hokê me neşikesta pûş jê neketaya. Aha ji keşka xwe re bêjim. Me îja ew hoka mesela îja hevalê me li kêleka me ûja wê bihatana berê menê îja ew hoka rakira me wî şipiyat sekinan. Wê hevalê me bihata îja ez ba ma hevalan ba em hildikişiyan ser pişta kerê. Ê min bi xwe ez hildikişiyam jora pişta kerê şipiyakî. Min ê destê xwe bavêta ew werîsek te dî du werîs ehwa wa me radixistin me yek jî li serê hok radixist. Min destê xwe davêt jora wî hoka wî werîsa û min bi ser xwe tanî. Wexta ku min bi ser xwe tanî mesele çar pênc hevalê min ji binî dibilind dikirin yanî alîkarî mir dikirin hok me rast dikir ser pişta kerê. Ûja em ê bimeşiyana em ê bida bi me îja biçiya ê hevalê xwe jî te dî we rê bikira îja ew ê yek ji me li wir dima û me yê jî her kê yek em ê îja bi hokê xwe bihatana malê îja me bênder çê dikirin bênderê mezin. Di vir û war hema nayê gotin qîza me pêlê dikirê me melê ba ditipandin her esir em û mesela e piştî esirkî dinya hênik dibû piştî me em em teyî didana çûnê danê sibê û danê nîro jî ji nîro pêv saet dibû di do sê jî em diçûnê mesela heta esir. Û ja wê ca te cama wan jî bihatana û jarê xwe hildikirin û ja te dî pîrê berê jî dayika me re dilê me re rehet dikir. Em ji dayikê xwe elimîn vî tiştê qîza min. E. Û ja me pê lêkirayê me yê bikuta me ji bo çi wer dikir me digot bera bêndera me kutayî bi biçûk bi ji bo xwediyê derasê gelekî pere ji me nexwaze. Heq nestîne. E. Wê mêrik jî xwediyê derasê dihat wê hilkişiya ser bêndera a dewisandî ew jî zanebûn. Pêlê dikirê digot we pêlê kiriyê we kutayî yanî te dî wele yanî heqê wê te dî heq xweyse elmuhim me bê me li hev dû dikir. Me xwe bimeşand. Erê me dimeşand eh me me dimeşand ji xwe re. Me yê îja deraseyê bihata ser qîza me îja em ê pênc şeş hebê ê malê bana em cîranê hevdu em biçe alîkarî jî me hev dikir qîza me. Me yê carê sê heba davêt ber derasê. Di do sisê me lê bê çar tilî. Me davêt ber derasê heta me xelas dikir îja ev me merş çê dikirin bi kîsê hesîr. Me merş çê dikir me jêr digot şalik. Me dikirin şalik, şalikê kayê. Me îja ew şalkana em diketin hundirê şalika qîza min îjarê di zilam bana heger jin bana wê ji mer îja bi me lê bê çartilî davêtin hundirê wê şalkê me jî ewa me me tedî me şipar me vedigeran bi niga heya şalik tije dibû me şalka xwe girê dida hema me ewa çikayê tê radikir û me bi me bi hundirê wê me bi devê şalikê digirt bi ew guçê teyî şalikê û dida jî ji kêlekê di wê hildaya me dixist serê xwe. Me dixist serê xwe me tanî qîza min. Hinek ji wan kadîn hebûn. Kadînê berê xaniyê axê bûn. Di jor de me qul çêdikirin, me derence wekana xwe çawa derencê şeqa çêdikirin, me jî kerpîç dibirî me ew derencana çêdikirin. Ê berê jî fehman bûn. Em ê bi wan derenca dihil kişiyana îja me ça dikir îja ew kadîn tedî xaniyê, xaniyê ser seyandiyê, me îja taqek tê divedikir. Me taqek di jora wê divedikir, me taqek di jora wê divedikir, em bi wê derencê dihildikişiyan diçûn ser wî xaniya me di jora wê taqê me derê ê xênî digirt asê dikir, me di jora wê taqê re ew kadîna tije ka dikir. Heya berbeşta. Kulek hebûn, çêlek hebûn, herî hebû, berê giş kerpîç bû, berê giş ax bû qîza min, ev tişt bûn. Te çawa kulekê xwe wanî ca xwedî dikir? Me kulekê xwe xwedî dikir qîza ê me kulekê mala bavê me tune bûn. E çêlek bûn. Çêlek bûn me bin wan paqij dikir, me sibê zûka êm dida wan. Alif hebûn ca min ji wan re alif çê dikirin. Rehma Xwedê li miriyê hazira bi li dêka min bû ca min gelekî pîrekek gelekî paqij bû bi imaret bû qîza min. Ca me gelekî bi imaret bû, gundê Kerbetilî jî nas dikin û îşela wê li dengê me gudarî jî bikin, wele ew ê jî bêjin rast e. Û em jî li ber destê dayika xwe me jî ev perwerda dît û em jî wek dayika xwe wê çi dikir, me jî bala xwe dida ca xwe em jî jê dieliman, em jî jê dielimîn vî karî. E. Ca me alif çê dikir, mesele ev bermîl hebûn, mesele me dibirî me dikir di do, me ji çêleka rika ber ra didayê. Me ê mêwan mesele digo ev tedî elef kuspê yê nixal e, me yê bexek av lê kira nerm dibû, mesele me yê hinek nan tev lê kirayê me li hev dû dixist. Me herkê me iyara wan zanîbû. Me yê hinek berra ber vêya da, hinek berra ber weya daya. Me yê bida wan. Mesele wek buhar heba, şînkayî hebaya, sewada mala bavê min bi xwe hebû li ser riya gundê Xenamiyê li aliyê xerbî Kerbetilî. Sewada mala bavê min li wir bû, îja menê piştî wê êmê xwe xelas kirana, saet dibû heft heşt, berî ca min ji beled bê, min ê biçiya çêlekê xwe jî li wê dera min dikuta, dibû nîro, qiyala nîro, dinya germ dibû, menê biçiya, min ê rişma wan berdaya baniya malê, me ê ji wan re sîtil ba, hewd ba, me tije av dikir ji bîrê, bîra çirikê û dewl tê de bû, çiqo ava cemidî, çiqo xweş bû qîza min. Me ji wan re tije dikir, têr vedixwarin. Wexta têr vedixwarin mesela îja hewş hebûn, sîk hebû, mesela dar hebûn me yê wan bikutaya heta mesela saet dibû di do sisê me yê dîsa wan av bida. He cihê wan jî me xweş dikir heywan qîza me ew jî her tişt xwedîkirin jêr lazim e. Her tişt miqatebûn lazim qîza me, parastin jêr lazim e. Mi de şer tişt çê nabin. Wiloyî dinya qîzam yanî e. Me nê dîsê ji nîro pêv wan dibir te dî dikuta heya êvarî êvarî me wan tanî malê. Havîn ba me ji derve wan girê dida û zivistan ba jî xaniyê wan hebû me wan xanî girê dida. Evaya êk mi karê kiriyê bi ca xwe rê Eveya min kiriye qîza min, pûş min kiriye. Min çika kiriye, min rikaş kiriye, min hewaş kiriye, min nîş çinîne, hema tu bê çi. Em zarok bûn, xwa min ji min mestir bû. Em û hinek keçikê xenamiyê wan em giş bi hev dûr em diçûn ê me yê ê te dî erebê me ê evê Tiltişrîn bûn. Nîsk bûn, li dora gund bûn, mesela li cem gundê wan bûn, çawîş hebû. Wê çawîş ke em giş keçik bûn serê malê di du bûn sisê bûn. Tirêla bû. Terektor û tirêla bû wek em têkevin teyarê. Xweş bû, dawet bû. Bi Quran qîza min. Me ji xwe re xwarin çê dikir, me xwarina xwe êvarî hazir kir, me hêk dikelan, pitat bû mesele dayikê me mesele diçûn dirbêsiyê ma ma mas difirotin mesele tişmiş difirotin, xiyar tanîn, bacan tanîn me ji xwe re cahiz dikir. Û me bi xwe dibir û em diçûn nîska. Me wê çaxê qibale tune bûn. Vê taliyê şixulê qibala û pîvanê û mitriya derket. Berê ketober bû me ji xwe bi roja bû. Bi yomiya bû. Yomî bi çi bû? A xwa min ji min mestir bû bi pênc hezara bû û a min bi sê hezara bû. Se bi na bi bi pênc wereqa bû a min jî bi sê wereqa bû. E ew sê wereqana berberî Yanî aneka sedhezarî ana bû. Îja em jî zarok bûn me digot çir ê wan pênc wereqe ye em digiriyan. E em digiriyan me digot çima ê me sisê ye. E hewlo bû keçika min yanî kar wanî ko bû karê berê. Xwedê jiyana berê xweş bû qîza min û êk ana jî li jiyana xwe berê miqate bê û li çanda xwe berê bifikirê ana jî wek berê qîza min. Tişt nebûye yanî çi bûye çi bi me hatiye yanî kî de xera bûye elhemdillah keçika me dîsa em ê berê nê heger ev bine ca min li ber destê ca xwe elimî û ez jî li ber destê ca xwe elimîm ez ê qîzê xwe û zarê xwe jî li ber destê xwe bielimînim wextê keçikê min jî çûn cem xelkê îja ew ê jî qîzê xwe li ber destê xwe bielimînin bera kes nebê tiştê berê xweş bû Dinya ne wek dinya berê, dinya giş dinya berê ye. Li ser karê me re dimîne û li ser çanda girtî bi xwe dimîne. A, e, li ser çanda me re dimîne, li ser mejiyê me re dimîne. Heger çanda me re di mejiyê me re de bi qîza me, me rê dîsê pêk bîne. Wexta ê gi çanda wî gi ne ser di mejiyê wî de bi û ne ser bala wî bi qîza me, ji xwe tiştekî pêk nîne bera hiceta dernexîne. Tiştekî berê Bi ti derê neçûye. Av ava berê ye. Bîr bîrê berê ne. Rast e, dînemo çêbûne, hinekî rehetî ji wan re çêbûye, hinek jê hene xwe naêşînin, bera hiceta dernexînin. Yanî me ke zarokê me çêdibûn elhemdila keçika me, Xwedê me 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 anîn zarok nek me nanîn. Xwedê zarokê xelkê gişî ji wan re bihêle êkê me jî îşela me kevnikê wan bi desta diştin wele me dikirin leylan. Me riyê di tenûr hevîr dikir, bi Quran me nan jî lê dixist û me serê zarokê xwe jî dişiştin û bi Xwedê zarokê me paqij bûn jî. Bi malê v girêdayê bûn qîza min. E, em ne aciz nabin. Niha ana vayê min jî bûka min heye, va keçika wê li cem min e, elhemdila bûka min deri dewamê, karekî şeref û namûsê ye û qîzê min jî tê de ne ew jî derin û xortê min jî tê de ne û serê me jî ji ber wan bilind e û ez jî heta ana ez mirîşka jî xwedî dikim û ez çêçika jî ma ne çanda min î berê yê. Wexta ku ez çanda xwe bavêjim mana xwe ez ez fêdê ji ti tişkî nakim qîza min. Ez ti tişkî nakim fêdê. Ez çêçika jî xwedî dikim, ez mirîşka jî xwedî dikim, ez eloka jî xwedî dikim. Wexta carna jê nan ji mer ji firnê jî tê bê wextê em mextû jî dimînin arvan jî heye. Ereba li kêleka me danîbûn min ban pîreka lawkê xwe kir men û wê çû me ji xwe re deh 15 20 kîs bişkul me malt û me anî me kir xênî. Me hilanî me re hesabê xwe dike qîza min. Me anî elmuhim roja nanê me wextê em mextûr bane em li xwe nediheyirîn. Çima zê li xwe biheyrim. Mere jin bê mere li xwe biheyire qîza min. Madag mere li xwe heyrî û mere nikaribe karekî xebatekî di mala xwe bik û zarokê xwe mana xwe ew jin ne ti jin e. Menê hevîr bikiraya û hevîrê min ê hilata hêdîka min davê tenûrê bi Quran heya xortê min û bûkê min keçikê min giş dihatin cem min jî disekinîn wilo xweş bû ha kêfa wan ji vî karê min yanî dihat ca me tenûrê da didi nan lê dixe. Min ê nanê germ lê xista Xwedê cîranê min ba min ê nanek bida vî cîranê xwe yek bida vî cîranê xwe. Yanî her kes yanî genim buha bûyê hinek jê hene yanî genim hilnanînê mesele tenûrê wan tune ne. Ê min min çû ax anî û min û bûka xwe me tenûr jî ji xwe re çêkir û min tenûra xwe jî ana zê we bibim e. Xwedê keçika min kêfa min gelekî gelekî Ji tiştê berêr tê. Kêfa min pir ji mirîşkar tê, ji kulekar tê, ji heywanar tê, ji çanda berêr tê, ji her tiştê berêr tê. Ana ev stran hen strane derdikevin stranê vanê dengbêja ê berê. Ê berê. Quran qîza min agir bi kezeba min dikeve. Hingî kêfa min ji ji dengê wan û stranê wan tê. Rehma Xwedê li miriya bil bavê min bi carna bavê min distra. Dengê bavê min xweş bû. Min xweş xwer dida kêleka bavê xwe. Dengê te jî ne xweş e? Belê dengê min xweş e. Wexta carna ez distrêm dengê min xweş e. Min xwe da kêleka bavê xwe min digot hema belkî ez ji xwe re hinek stran ji bavê xwe ji xwe re hingî wilo ez ez miştaqî wilo strana bûm stranê îxtiyara ha. Ê dengbêja ê ê ê kala. Ne ê mesela ê cahilê ana ê evê çingirmingir ê dîlan mîlan a ne a. E. Bes şixulê eyamê berê ê îxtiyara wextê dengbêj bû, wextê gi destê xwe dan ber guhê xwe qîzan, wextê gi gi cimaet li wan vedihewiya, mesele li odakê rûdiniştin û gundî li wan vedihewiya, wextê dengbêj di nav wan de rûdiniştin û û distran, tu nizan çi xwe xweş bû ew tişt qîza min. Kêfa min jî ji wî tiştî re tê. Ez ana ez cana ez dibêjim yanî ana ez ana yanî ez bi vî emrê xwe bê ê wexta ez bixwazim Xwedê ez bistirêm bê ez ê bistirêm ez ê bêjim û dengê min xweş şişî. Carkê ez çûm perwerdê li Dirbêsiyê. Perwerdak me li Dirbêsiyê bû ez wê çaxê di nav kar de bûm ez Lijna Silhê bûm. Hinek hevalê me hebûn, Xwedê hevalekî min Hecî Cemal bû, yek jêr digot Ebû Rêzan bû, ev hevalê min î Dirbêsiyê ê gi navê wan tê bîra min lê û em jin bûn. Rabû yek li cem me bû jêr digot Alan. Tembûr li cem bû. Min jî min got Alan wele îro tê ji me re li tembûrê xberxkê min em ê bistirên. Goya dê tê bistirê min got ez ê bistirêm lawkê min. Ez ê bistirêm. Kêş çima ez nastirêm? E. Rabû hevalekî min î zilam jî ew jî birakî min bû. Got wele got e got e got ji me re tembûrê got ez û xwe xwe em ê bavên ber hev. Me got temam welleh ra ne bi şertê eyn hevalê Ni'manê me yê erebo jî bû. Em rabû perwerda me teyî me bi dawî kir me firavîna xwe xwar em daketin a binî. Rabû ji min lawik ji mer li tembûrê xist got stran min got kêfa min strana dewrêşê a a siwar ortê a siwaro. E min got kêfa min gelekî strana siwar ortê. E min ji hevalê xwe min got heval tu zan bêjî got e. Xwedê rabû lawik li tembûrê xist û min û wî me avêt ber hevdû me stran. Û ew hevalanê me wanê ê ev hevalê Ni'man bû, bavê rêzan wan giştik jî em li cem me rûniştî bûn, piştî me tedî sitra, rabû gişa tedî li çepka xêz got bijî ji we rê. Elmuhim bû wextê tedî îja dewama me a perwerdê. Hevalê me jî dihatin me ziyaret dikirin. Hevalê me rabû ew çûn û em hatin tedî îja ketin tedî çîka xwe a perwerdê. E. Yanî kêfa min gelekî bi rastî ji van tiştar tê qîza min û heta ez sax bim. Saeta te jî xweş be te karê xwe kir û heta ana jî tu berdewam dikir. E. Rastî cihê kêfxweşiyê ye. Erê wele qîza min heta ana jî ez berdewam dikim û ez ê berdewam jî bikim heta ku ez hebim. Heya ku ez hebim ez ê berdewam bikim heta ez bi çarpîka bimeşim. Heya ez bes hema gi ronkaya çavê min hebî ge ez bi çarpîka jî bimeşim ez ê berdewam bikim. Emrekî dirêj ji bona te. Eh, ti sab qîza me. Wey ti sab keçika me. Rastî rûniştina te mere ez jê aciz nabim. Saxiya te qîza me. Mere dixwazî tim û tim wilo rûnê û nîqaş bike lê dema me jî ber bi dawî biçe. Saxiya we dixwazin rihê me û hûn sabin keçika min elhemdullah ana vayê min bexçe jî va çêkirî li nav erdê xwe û ez datînim û em av jî didin ser dînemê xwe û em ne poşman in û em ê karê xwe bikin û karekî serbilindayî û bi xweş û geş û ez jî ispasiya we dikim û serkeftin bi ji we re berxkamê hûn ser her du çavê min hatinê ji wir heya bi vir qurbana rihê we bim hûn sabin qîza min ya ehle û sehle ser serê min û ser çavê min ser çava qîza min. Dayikên hêja û delal, guhdar û şopînerên me li gel dayika me jî xeleka me ji bona vê heftiya hanê bi dawî dibe. Rastî me pir tiştên xweş dayika xwe girt, li kêlek wê jî em hêvîdar in ku tim û dayim jî em tiştnî wilo geş û xweş bigirin. Niha jî xeleka me bi dawî dibe, em ji wir dibêjin hûn her şad bin.